Silav qutabiyên xweştivî li zanista polanehê li bendê pêncê vê carê li babetê nerîtên saxlemiyê. Geleka pêdiviye em ber saxlemiya xwe rawestîn da parêzgarî li ser saxlemiya xwe bikin. Divê rahênanên werzişî hebin eger karê me her çi karek bî. Çunkî kirina werzişê, çalakiyên werzişî kar dikete ser wan karên an çalakiyên em rojane dikin an ew karê em dikin. Û ew karê em jî dikin her wesa divê rabîn û rûniştina me ya tendurist bî diva xwarin û vexwarinê me tendurist bin. Pak û xewîniya me ya rêk û pêk bî da da saxlemiya me bête parastin. Ew zanistê yê pêteyê dete saxlemiyê û rêkên parastina wê dibêjinê zanistê saxlemiyê. Û zanisteke çavdêrî û parastina saxlemiyê diket. Reftarên saxlemiyên sax û selîm şuştina destana bi nehêlana veguhastina saxiyê û hokarê wê bûte. Ku pêdiviya piştî bikarînana cihê dest avêt û destên xwe bişûy, her wesa berî piştî xwarinê çavdana pêst û mû û dudana giring e û saxlemiya te ya baş. Her wesa reftara saxlemî baş bikarînana parêzerên ji rojê bi şêweyekî berdewam û şuştina pirçê her roj û paqijkirina dudana vedigirîtin. Çawaniya rastiyana leşî ya baş. Dîsan rawestiyana leşî ya giring e bo saxlemiyê. Ew cûrê rawestiyanê yê ku hêleka rast e di nav guh û mil û simt û nîva pêndera çît. Harîkariya me dike şêweyekê rêk û baştir bide te me. Bester û masûlkeyên me mandî nebin. Berûva jiyên dê ew rawestiyana ne baş. Masûlke û besterên leşî dê mandî ketin û henesadana me dê bi zehmettir bîtin. Her wesa li demê rûniştinê li ser kursiyê, pêdiviya parêzgerî ser rawestiyana ku başa leşî bikey ku kursiyê bo pêş ve rakêşî û pên xwe baş li ser erdê qayîm bikey. Da hemî hêz nekevîte ser birbireyên piştê bi tenê yan jî ser çûka bi tenê yan pê bi tenê. Rahênanên werzişî Encamdana rahênanên werzişî bi kêmasî sê caran li hefteyekê de ji derve anku nav di hewayê de gelek ya pêdiviye bo saxlemiyeka baş. Rahênanên hewayî rahênanaka leşî ye amanc ji zêdekirina çalakiyên dilî û her du sîhan û baştirkirina bikarînana leşî bo wergirtina oksîjînê ye. Rahênanaka bi hêz û berdewam e bo hemî leşî bi maweyê 20 xulekan pitir. Îca bi çi birêveçûn an melevanî an siyarbûna payskilê nimûne ne bo rahênanên werzişî. Giringiya rahênanên hewayî lêdanên dilî zêde dikin û li dûv de leş dê bireka baş oksîjînê wergirît. Bihêzbûna masûlkên dilî û sîhan û hestiyan, kalorî an ku yekên germiyê pitir dê sojît, kiryara herzkirinê dê bi sanayiyê xît, parastina barê saxlemiya leşî û demaxê. Nivistin Nivistinêkin pêdiviyên dîke yên leşî ne ku di şevê de leşê me dê bi çendîn zivrokên nivistinê de çîtin. Hindek ji wan xeweka kîre û car car jî xewên sivik di navbera wan de hene. Heke tu bi mawekî dirêj temam nenivî wî demê tu naçiye di xeweka kîr û pir hesane wan ku ya îstirahet de. Lê erzekar pêdivî bi nivisneka dirêjtir hene ji zaroka. Zana dibêjin erzekar bi nêzîkî pêdivî bi 9 saet û nîv demjimêran hene bo nivisnê di her şevekê de. Çê dibê tu ji rojekê ji rojan di polê de tu çavê te xwe danîna ser yêkan ku nivistiye an xewa te hatiye li ser rehlê. Ev jî nîşana wê çendê ye tu têr nenivistiye bi şevê. Zalbûn bi ser westiyanê de. Dibî di rojekê tu amadekariya bikey bo roja paştir ku te yariyeka giring a heye yan jî te karekê ferê heye encam dey. Tu her mijîlî hindê bî mêşkê te xema hindê de bî ku aya tu yê germ û amade bo vê yariyê yan ne. Yan heger te ezmûneka bi zehmet hebît tu dî di xema hindê de ku dê baş cab dey yan ne an te xwe mandî kiriye yan ne. Bît ev e bibîte egerê şepirzebûnê û westiyanê. Westiyan bersiveka leşiye yan demaxê ye bo fişarê anku pestanekê. Giringtirîn nîşanên westiyanê ser êşe û êşana gedê şevê bimînî hişyar, zû tûrebûn û heçûn kirandina nînûkan didana. Serederîkirin digel westiyanê. Bêle kesên dî pişikdariyê di arîşên te de bikin û lîstekê bi hemî wan tiştên te divê tu bicih bînî dane û wan tiştan li dû giringiya wan rêz bike. Bi rêk û pêkî werzişê bike û têr bin ve. Hindek dema tena tenê bibe ser bihine ku dirêj pelkêşe. Giringî bide bi ayînperwerî û xwedaperestî û vexwendina Qur'ana pîroz û zikrê di Xwedê bike. Xweparastin ji rûdanan an ku tûjbûnan. Erê rojekê ji rojan tu ji payskila xwe keftiye, xwariyan pê te şikestiye. Ku rûdan her çê dibin û çê dibît bibine egerên birîndarkirinê yan heta mirinê jî. Mirov neşêd nehêlît hemî rûdan rûdine lê mirov şêd derfeta hindek rûdana kêmtir lê biketin. Ew jî bikarînana aqil jeniyê û li dû firên mayên selametiyên bineretî biçin. Hindek li wan wekî bo nimûne selametî li deşt û çolan da. Berdewam gel barê keş û hewayî, tiştê guncayî biker ber xwe li cil û berkî. Hîç carekî bi tenê neçe seyran û xîvetgehan. Û li ser wî cihê tu diçiyê tu pêşbînî dikê kengî dê zivriye ve. Heke te li mal jî av digel xwe nebiribît, piştrast be ji paqijîya wê ava tu li çolî vedixwî. Her wisa fêrî melevaniyê bibe, çunkî parîkariya wan dê tu jiyana xwe rizgar ke, hîç carekê jî bi tenê melevaniyan neke. Xwe navêje ava korî yan tu koratiya wê nezanî. Silametî di malê de. Gelek kelûpelên karebî bi yek plag ve girê nede. Wayirên karebê ji rêkên hatinçûnê dûr bêxe. Hîç demekî kelûpelan ser peyskan nehêle. Ava dihê te rêtin bi lez hişik bike. Destên xwezanka nehêle dirêjtir lê bihên ji rexê firnê. Çewrî din dikin bijardê ser gorî agirî nehêle. Hîç carekê destê te yê tarbît bi avê nekin amêrên karebê. Hêsîlkekê dana di nav serşû de danehêlî tu bi tehlisî. Pîteyî bi hebûna grûpekî bo bikarîna li demê birîna karebê. Bila vedîterekê dûkêlê her nihomekê dizanin bo dûrkeftinê ji sotinan anku eger dûkêlek hebû me agahdar keteve ku sotinek agirekê çêbûyî. Selametî li ser rêkan. Her demê tu trombêlê dabî heta geşta te ya kurt dibîtin jî qayîşa emniyî girêde. Berê tu li seyarê siwar dibî digel şofêrî piştrast be ku ew yê li ser hişên xwe. Her dem kulavê parastinê bike serê xwe demê tu li bayskilê siwar dibî û berev arastê dirist paj û pêgiriyê bi yasayên hatinûçûnê bike. Silametê di polê de. Çêdibî li qutabxanê rûdanek rû bide bi taybetî di behra taqîgehê de yan karên destî de da ku ziyan negihîte te bi xwe û kesên dî. Berdewam li dîfrênmayiyên mamostayê xwe here. Di hemî deman de pêgirî bi kiryarên selametiya pêdivî bike. Demê rûdan rû didin. Çêdibî heta Pêgirîkirina kirinên selametî jî hindek carodan her çêbibin. Lê pêdiviya tu çi bikey heke tiştek di hevka hevalê te re miasê û neşirina hene sebdet, dê çi key heke mêrûyekê bi hevalê te veda û wî hestiyariyeka dijwar e pê hey. Daxwaza hewer hatine. Demê tu hest metirsiyên dike dike êkser peywendiyê bike bi destveynana harîkariya nûjdarî. Pitirîya ji komelgehan de jimareka telefonê ya heylewanên fermî destnîşan dikin. Bo nimûne li Kurdistana Iraqê 104, 124, 134, 144 polîsên hewarhatinê ne û li demê peywendîkirinê bi rûn û aşkira pave nav û nîşanê dirist bideyê digel wesfeka temama cihî. Rûdanê jî wesf bike û jimare û cûrê qurbaniyan destnîşan bike. Pisyar bike ku dê şeyî çi key. Paşî guhê xwe bide pêzanînan bihêle kesê dî ji bo cara yekê peywendiya xwe bi dumahî bînît û piştrastbûnê karê wî çi pisyariyan zanîrîn digel li te nevên. Fêrbûna firyaguzariyên seretayî, Heke te vê tu bizanî fêr bibî çi pêdiviya bê te kirin demê rûdana ku ji nişkekê ve çêdibît, tu dişê beşdariyê di xuleke taybetî ya firyaguzariya seretayî de bikey. Wekî vî wêneyê lê re diyar, ev gencên heyî behreke taybet li ser jiyanpêdanê werdigirît, bo xwe amadekirinê ser barên ji nişkekê ve. Ku çêdibîr jiyanpêdan kesekê nehenesedanê biketine dilê wî lê bide rizgar bikin. Ku hindek ji nexweşxaneyên xwecihî û heyva sor û rêkxirawên cemawerî, milî û komelatî radibin bi vekirina xolên taybet bo fêrbûna binemayên çavdêrî û firyakeftin û rizgarkirina xelkê lê qewimmayî.